Di seredana ke cinufke ve şande yek ji desteya bilind ya danustandinan dirgberiya Sûrî de gehişte balafirxaneya Hewlêrê û li gel serokatiya Herêma Kurdistanê civînekledar xist. Li gorî agahiyên ku ji Hewlêrê hatin bidestxistin, şandeya rikberiyê bi serokatiya hevrêzkarê wê yê giştî Riyad Hicab ji aliyê serokê herêmê Mes'ûd Barzanî ve hate pêşwazkirin û li navçeya Salahedînê li Hewlêra paytext civiyan. Di wê civînê de weke ku serokatiya herêmê daxuya kirin, ku Abdulhekîm Beşar jî hazir bû û xalên giring yên girêdayî dosyeya Sûrî heroha Rojavayê Kurdistanê ji pêşveçûnên siyasî yên Cinefê û rewşa Sûriyê bi tevahî hatin gengeşe kirin. Serok Barzanî di civînê de piştevaniya xwe bo gelê Sûrî û şoreşa wî û hêviyên xwe bo bi serketina danûstandinên Cinefê diyar kir û got ku ew weke herêma Kurdistanê amade ne da ku piştgiriya her gaveke bo bi dawîkirina krîza gelê Sûrî bikin. Ji aliyê xwe ve serokê giştî yê desteya danûstandinan dirikberiyê de Riyad Hicab got ku Kurd beşeke serekene ji gelê Sûrî. Hicab ew yek jî got ku Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê enekesê nûnertiya Kurdên Sûriyê dike. Riyad Hicab di hevdîtineke medyayî de diyar kir ku hikûmeta Sûriyê bûye sedema koçberkirina gelê Sûrî û krîza wî welatî. Heruha serokê desteyê derbarî sîstema federaliya Rojava û Bakurê Sûriyê got ku ew federalî bi darê zorê hatiye ragihandin û ji ber wê yekê û li gorî Hicab sîstema federaliya Rojava û Bakurê Sûriyê berdewam nake û bi ser nakeve. Hicab ew yek jî eşkere kir û got ku sîstema siyasî li Sûriyê dê di destê gelê Sûrî de be û ew ê bihelbijêrin eger federaliyê dixwazin an jî sîstemeke din. Seredana Hicab bo Herêma Kurdistanê di vê demê de gelek texmîn li ser hatin kirin. Hin çavdêr dibêjin ku Hicab li gel Barzanî civiya da ku fişarê li enekesê bike ji bo ku ji doza rahiştina Esad el-Zuhbî weke serokê şandeya rikberiyê bo Cinefê vegere piştî wan gotinên el-Zuhbî dijî Kurdên Sûriyê. Hin çavdêrên din jî dibînin ku Hicab bo vegera pêşmergên Rojava bo Sûriyê seredana Barzanî kiriye. Lê tuteke zî taniha derbarê naverok û armanc ji wê seredanê nehatiye diyar kirin. Hêjayê gotinê goberiya niha serokên berê yên îtilafa niştimaniya Sûrî Ahmed el-Cerba û Khalid el-Xoca jî seredana herêma Kurdistanê û serok Barzanî kiribûn.